Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Sûriyê Ehmed Şera li bajarê Îstanbulê civiyan. Erdogan ji Şera çi dixwaze? Kurt û kurmancî ji we re bêjim. Dixwaze HSD û YPG pir zû bikevine nava artêşa Sûriyê û rêkeftina di navbera Şera û Mezlûm Ebdî de fermandarê giştî yê HSDê ew rêkeftin were cîbicîkirin. Erdogan eşkere dibêje yanî Tirkiye, Sûriye û Amerîka komîteyek ava kirine ji bo gotûbêjkirina çarenivîsa girtiyên DAIŞ'ê yên ku li cem HSDê ne. Şera li bajarê Îstanbulê bi merasîmeke fermî ji aliyê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ve hate pêşwazîkirin. Piştre civîna serokên her du welatan dûrî kamereyan dest pê kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan, Yaşar Güler, Wezîrê Berevaniyê, Serokê Îstîxbarata Tirkiyê Mît Îbrahîm Kalin, Serokê Pîşesaziya Berevaniyê Haluk Görgün, li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê Esed Şîbanî, Wezîrê Berevaniyê û çend berpirsên din yên hikûmeta Sûriyê di civînê de amade bûn. Şandeke Hikûmeta Sûriyê li gel Hevpeymaniya Navdewletî îro çûne kampa Hol, xetertirîn, metirsîdartirîn kamp e li cîhanê DAIŞ'î tê de girtîne, DAIŞ'î û malbatên wan. Ew şanda ku çûye kampa Hol li gel rêveberiya kampê civiya. Şanda hikûmetê ji nûnerên wezaretên navxwe, derve û dezgeha îstîxbaratê herwiha berpirsên Têkoşîna li dijî terorê, antî-teror jê re dibêjin, pêk hat. Di civîna her du aliyan de behsa çawaniya vegerandina koçberan ji Kampa Hol hate kirin. Li gorî berpirsên kampê wê di pêşerojê de civînên din çêbibin. Di dawiya meha Çileya îsal 2025 an de Rêveberiya Xweser gotibû ku koçberên Sûrî yên li nava Kampa Hol girtîne dikarin ji kampê derkevin û vegerine malên xwe. Nûredîn Baba, berdevkê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Sûriyê, bersiva pirsên peyamnêra Rûdawê li Şamê Solîn Mihemed Emîn dide. Dibêje çi? Behsa kampa Holê dike, dibêje ew beşek e ji rêkeftina di navbera Seroketiya Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de, yanî ku Kampa Hol dibê bikeve bin destê hikûmetê. Her wiha got, Divê Kampa Hol radestî Komara Erebî ya Sûrî bibe. Min lê gudarî kir yanî çend caran Erebî Sûrî, Erebî dubare dike. Yanî çi gunehê zarok û jinên DAIŞ'ê heye dibêje ku bûne qurbaniyên çekdaran, ew ê zarok û jinên DAIŞ'ê tevlî nava civakê bikin û asayîşa hikûmetê li Efrînê belav bûye li gor gotina wî û pirsgirêk 60% li Efrînê hatine çareserkirin. Binêrin wekî din ji peyamnêra Rûdawê re çi dibêje. Solîn Mihemed Emîn ji Kenala Rûdaw, Îro şandek ji Wezareta Navxwe serdana Kampa Holê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Niha plan çi ye? Wergirtina Kampa Holê ye yan tiştekî din e? Pirsa duyem derbarê komên çekdar li Efrînê. Ewlehiya giştî dê li Efrînê bi tevahî belav bibe? Çarenûsa komên çekdar li Efrînê çi ye? Her wiha hêzên Tirkiyê ew ê derkevin yan dê bibin bingehên xwecih li Efrînê? Kampa Holê beşeke ji rêkeftina di navbera Serokayetiya Komara Erebî ya Sûrî û Hêzên Sûriyeya Demokratîk de ku divê Komara Erebî ya Sûrî hemû deverên Hesekê û Reqayê werbigire. Kampa Holê wê ne weke berê be ku cihê derxistina tundî û terorê be, lê wê bibe cihê navenda çareserkirina civakî ya giştî. Malbat qurbaniyên DAIŞ'ê ne. Eger kesek tevlî nava DAIŞ'ê bûye, çi gunehê hevjîn û zarokên wî ne? Ev yek dibe sedema derketina tundî û teroreke bêhtir. Ji ber wê dê bi awayekî din çareserî hebe. Ew malbat wê têkelî nava civakê bên kirin ji bo ku vegerin weke welatiyên berhemdar. Li aliyê din hêzên asayîşa navxwe li Efrînê belav bûne, hebûneke mezin a Wezareta Navxwe li Efrînê heye. Em dibînin ku pirsgirêk 60% kêm bûne û em kar li ser nehiştina pirsgirêkan dikin. Derbarê wan grûpên çekdar jî, ew grûp tevlî nava Wezareta Berevaniyê bûne û Wezareta Berevaniyê biryarê li ser belavkirina wan dide. Û ew niha ne grûpên çekdar in, ew firqeyên leşkerî yên li nav Wezareta Berevaniyê ne. Derbarê hebûna baregehên Tirkiyê jî, ew girêdayî rêkeftina di navbera Komara Erebî ya Sûrî û Komara Tirkiyê de ye. Çi xweş e ku xelkê Efrînê daxwaz bikin Efrîn bibe muhafaze, bibe parêzgeh. Niha Efrîn bajar e yanî mentîqe ye. Şandeke hikûmeta Sûrî dema ku serdana bajarê Efrînê kir li gel encûmena bajêr û hemû encûmenên xwecihî yên şêx û kesayetiyên Efrînê hevdîtinên cuda cuda pêk anîn. Di civînê de xelkê xwest ku Efrîn bibe parêzgeh. Perwerde bi zimanê kurdî çêbibe û binpêkirinên ku hinekî heta niha hene jî ew binpêkirin rawestin. Serokê Şanda Hikûmetê cîgirê parêzgarê bajarê Helebê soz da ku wê hemû grûpên çekdar li Efrînê ku hene wê di nava deh rojan de ji Efrînê bêne derxistin û got ew ê nameya xelkê Efrînê bigihîne Serokê Sûriyê Ehmed Şera. Mesaheta wê ya coxrafî bêtirî derdorî 4000 kîlometre e, yanî ferehtirîn ji parêzgeha Tartûsê û Quneytra û hev tedî ji 2018 de rastî yanî ew in pir bûn wek darqutkirinê wek û xelkê Sûriyê gît vir de bûn. Yanî Sûriyek çûk bû. Fe îro mesaheta wê fere ye, xelkê wê bêtir e, hîn xelkê me yê vegerê. Em dibînin heger gi werê mukefeekirin bibê parêzgehek di Sûriyê de. Niha me gava yekê me destpêk me namek di riya cîgerê parêzgehê Helebê me şand ji Serokkomar re me hev dest û li ser ekranê û em niha carek din Me wek Encûmena Xwecayî me xwestî, wek xelkê Efrînê, wek kesê di beşdar yanî hev xwestek li pîşa giya me hanî belav kir, hanî ziman û em dixwazin her mehfelekî em tê de heger li Helebê bê, heger li Şamê bê em ê bi cidî em ê vê gavê bişopînin. Nûçeyek heye xelkê Sûriyê pê gelekî kêfxweş bûye. Çi ye? Rakirina cezayên aborî ye ji ser wî welatî. Meselen Wezareta Xezanet Xezîneya Amerîka biryara sivikirina cezayên li ser Sûrî derxist. Hinek sektor wê ceza edî bi temamî li ser rabin. Wezaretê ragihand ku ew biryar wê rê bide ku sektorên taybet li Sûriyê êdî kar bikin, berhem bînin, êdî geşepêdaneke aborî li wî welatî çêbibe. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîka jî êdî cezayên Sezer wê werin rakirin. Lê tiştek heye, rêkxistinên terorîst, kesên ku li dijî mafên mirovan binpêkirin kirine û endamên rejîma Esed û tawanbarên şer ceza ji ser wan nayên rakirin. Serokê Amerîka Donald Trump di geşta xwe ya Kendavê de li Siûdiyê bi Serokê Sûriyê Ehmed Şera re civiyabû, wê demê biryara rakirina cezayan dabû. Piştre edî Yekîtiya Ewropa jî biryar da ku dorpêçên aborî ji ser Sûriyê bêne rakirin. Bêguman Wezareta Derve ya Sûriyê pêşwaziya biryara Amerîka ya rakirina cezayan dike. Wezareta Derve ya Sûriyê dibêje ew vê gavê weke gaveke rast dibînin, ew ji bo sivikirina êş û azarên mirovî û aborî li ser Sûriyê Tekez dikin ku Sûriyê destê alîkariyê dirêjî her kesî dike li ser bingeha rêzgirtinê û destê dest tê wernedana di karê navxwe yê Sûriyê yanî nabe kesek destê xwe bixe nava karûbarên Sûriyê. Wezareta Derve ya Sûriyê di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje rêza wan ji bo hemû welat û navend û gelan re heye ku li gel gelên Sûriyê rawestiyan û ew tekez dikin ku qonaxa bê qonaxa avakirinê ye. Xelkê Sûrî bi hêvî ye ku piştî rakirina cezayan welatên yanî cezayên ku welatên Rojava danîne ser Sûriyê êdî rewşa aborî baş bibe. Meselen karên serrafan niha gelekî zêde bûye. Di salên şerê navxweyî de li Sûrî ji ber cezayan kompaniyên hewalayan yanî serrafan êdî gelek kar nedikirin, tu ruxset ji wan re tune bûn. Dolar li Sûrî qedexe bû û gelek bac li ser wan saziyan hebû yanî wan kampaniyan hebûn. Navendên guhertina diravan ên Banka Navendî ya Sûriyê ne li Şama paytext. Xelkê Sûriyê bi hêvî ne piştî rakirina cezayên welatên Rojava li ser welatê wan aboriya vî welatî baş bibe. Piştî derbasbûna pênc mehan ji ketina rejîma Esed, Amerîka û Yekîtiya Ewropayê soz dan dê cezayên li ser sektorên bankî, aborî û bazirganî yên Sûriyê rakin. Ji destpêka krîzê ve û li gel ferzkirina cezayên Ewropî û Amerîkî yên qonax bi qonax, rewşa danûstendinên bankî aloz bû. Em ji cîhanê hatin dûrxistin, lewra ber bi herifîna aborî ve çûn. Eger ceza bên rakirin, wê aboriya Sûriyê hino hino baş bibe. Wê Banka Navendî bi Bankê Cîhanî re bê girêdan. Êdî wê tevgera bazirganî bi awayekî mezin asan bibe. Wê bazirgan bikaribin bi rêya sîstema SWIFT karê xwe bê pirsgirêk bikin û kesên li derve jî dê bikaribin hewaleyan bi asanî ji malbatên xwe re bişînin. Di salên şerên navxwe yê Sûriyê de ji ber cezayan kompanyayên hewaleyên ên yasayî li vî welatî nebûn. Tenê kompanyayên bazara reş 40% bac werdigirtin. Di dema xurdekarên li ser cadeyan 20% werdigirtin. Berê gelek application qedexekirî bûn wek TikTok, Google Play. Li gel gelek cihên din ku nikarim navê wan bihejmêrim. Niha piştî rakirina cezayan tê pêşbînîkirin ku ev hemû navend kar bikin bêyî ku pêwîstî bi tora VPN an amûrên din hebe. Cezayên Amerîkayê li ser Sûriyeyê bi hiceta piştîvanîkirina terorê ji aliyê rejîma vî welatî ve di sala 1979 de dest pê kirin. Di 2005 de Amerîkayê sektora bankî ya Sûriyeyê kir armanc. Ji wê demê ve aboriya vî welatî ber bi herfandinê ve çû. Lê cezayên herî giran ji aliyê Kongresê ve bûn ku di çileya 2019 de li ser Sûriyê hatin ferzkirin. Piştî yasaya Qeyserê ket warê cîbicîkirinê.